53 roje Hikûmeta Herêma Kurdistanê mûçê mamosta û fermanberan dabeş nekiriye. Bazar mîna berîkên hevwelatiyan vala bûye û jiyara xelkî gihiştiye bin bestê. Mamosta û fermanberên Dihukê dibêjin, hikûmet êxsîra destê partiyê ye û eva derheq mûçexoran de tête kirin, bêminetî û înata siyasî ye. Guman tê danîne hikûmet pareyê dibe beş nake ji ber ku hikûmet xelkê xwe tiniya sî dizanîtin yanî hema sê heyvê dî jî dabeş neket kes dey naket. Hikûmet daimen vê tiş şiûbit xwe bitirsin hikûmet destê xelkî de bi ne xelk destê hikûmeta de bit. Ji ber hindê deselat ji bê minetiya xwe ji difin bilindiya xwe vî ratibî dabeş naketin eger na Meselen dahatê nav xwe to ev tişte hemî destê hikûmeta herêmê dane hêşta teslîm nekirîne ser çi esas heta vê gavê de beş nekirîne digel hindê hikûmeta merkezî jî ki beşe bûdceyek bo firê kiriye. Yanî eve şeş heyve êk mûçeyê hatiye dan. Xaseten vê dimakî yanî eve 50 roje mûçe carekê hatiye dan. Başe alem çi bicît? Wekî em kurdî dibîjin ma ma ne dê bi axê jît. Yanî wezê alemê gelek gelekê şer bû. Yanî zêdeyê hediya ji hidûda derketî. Yanî alema nifrîne li xwe diket. Alema dibîjit xwezî em Kurdistanê nebûyn. Yanî heta vê derecê ku ku wezê alemê şer bibît sera rikmaniya van hizbê desthilat heyf û mixabin yanî rastî çunku xelkê me ne ji hejî vê êkê ye. Yanî eve çi rikmaniye eve çi înade tu digel vê xelkekî dikey û xelkê zerarmend. Yanî wana çi qusîrî nîne. Berê xwe de vilêt wa û tîcareta wa û bazirganî û yanî wa çi mişkîle nîne. Mîdyakarek jî desthilata herêmê bi gropekê mafyayî bi nav diket û dibêjît eger mafya nebît çewa dê du heftiya dest bi ser parê Bexda de girît û mûçey dabeş naket. Ez xwe nabînim eve hikûmet ku em bijîn heta heqê xelkî bide tê. Ez dibînim evên ku vê gavê dibêjin em ên vê hikûmeta me we ser ve çû rê bibin. Eve tenê grûpekê mafya û cerde ye. Eve ku tenê em bijîn bacê li xelkî wergirî, zoriyê li xelkî bike. Te li kîra dinyayê dîtiye mafya bişên parekê bide ne xelkî. Eve jî her ew in çi tiştê dîne bi tenê navê tu navê li xwe zêde kirî kê gotiye ez serokê hikûmetê me wê kê gotiye ez wezîr im wê dê gotiye ez filan tişt im. Heger tu çet esl û esasê wa de eve grûpekê mafya ye Kurdistan wekî xenîmeyekê ya keftiye destê wa de wî bi xwe bi rê ve diben hîçî dir ne. Ev milete jî hemî alayê spî bilind ket ez bêjim bû grûpekê mafyagerî hîç xem nîne û rojekê jî awiriyekê jî lê navedetin. Taxa mamosteyan jî li wan. Mamoste û fermanberên Herêma Kurdistanê di mawê şeş mehên borî de bi tenê mûçeyek wergirtiye. Ev ê çendê jî jiyara hevwelatiyan bi radeyekê metirsîdar xirab kiriye û bazar wêran kiriye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ji bilî ku şiyanên dabînkirina mûçeyê nînin, rêgire jî li hemberdana mûçeyê ji layê Bexda ve. Amed Brîfkanî. Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.